Eger ez şûrê biyama min ê ji xwe re rexneyan bikira bi rastî. Li ser dikên kêmasiyê min hene û kelecan dema ku min digire ez dikarim performansa xwe baş bi kar bînim. Di aliyê muzîkên de jî pirsgirêkên teknîkî çêdibin hin caran. Ji ber vê aliyê min ê ji xwe re rexneyan bikira. Silav. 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 Xêr hatî. Zor spas. Bi xêr hatî. Sadece tel auditionî ewelî Belê. Zor zor baş bû. Bi bîra min dê ke hunermend yek stranê hunermend Hekim Safkan hilbijart. Belê. Xweş bû. Westiyabû ji rêka dûr Dinariya ji birîna kûr. Lê belê qonaxê dûhem û sêhem te nehatiye ew levile me dixwast. Dizanî. Qonaxê solo ye. Ji bo me te hemû terkîzî te ji ser gîtarê te bû. Yek gîtar ji grûpa hebû. Dizanî? Gîtarê grûp û gîtarê te nesbî wî çênebûbû. Kezî zerê hey kezî zerê Miriyê tema zû vagirê Tu zanê kesî zerê Tu zanê kesî zerê. Me hatîne yek qerar. Sacî Can qerarê nihayî ji bo te. Bibûre. Bibûre ji bo qonaxê dayî nekarî berdewam bî. Zor spas mamoste. Ez gelekî kêfxweş bûm yanî gelekî bextewar im. Heya li wir hatim û jî bes heyanî ji bo min. Serkeftin ji te re. Zor spas. Serkewtû be. Sağ ol. Hestê min bi rastî xemgînî heye lê dîsa jî ez kêfxweş im, bextewar im. Heya li vir hatim û mamosteyên hêja û mamosteyê giyan nas kir. Ji ber wê kêfxweş im dîsa jî. لە دوای ئەم بەرنامەوە تۆ چی ئەکەی بۆ هونەر؟ Ez ê bi hunerê berdewam bikim li ser hunerê, li ser muzîkê ez ê xebatên xwe dewam bikim.